Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 69. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em tam gihabî serê bendekê, serê behsekê. Behsekî nû ev behsa çi dike ev benda he? Dibêje Babul Wasiyeti bin Nîsai. Derheqê tawsiya li mêra ji bo jina de ye. Yanî pêxember ayeta Quranê û pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam tawsiya tawsiyê li mêra dike, dibêje jina re gelek baş bin, qedrê wan bigirin, spehî bi wan re rabin rûnin, dilê wan neşkênin, qet tênenin wa behsa vê mijarê de ye. Wey her wey adeta xwe wey her wextê Îmam Newewî dîsa ji ayetên Quranê dest pê dike, cih dide çend ayetekê Quranê li vê mijarê de piştî hingê hedîsên Pêxemberê Xwedê rêz dike, neqil dike. Qal Allahu Teala, Xwedê Teala Celle Celaluhu hûlî gotiye, Estaizu billah, Ve aşiruhunne bil me'rûfî. Ve aşiruhunne yanî tevgerê, tevgeriyê bi jina re bikin, bi wa re rabin rûnin, muamelê bi wa re bikin bi qencî, başî, bi xweşî weke urf û urf û adeta baş welî bi wa re rabin rûnin, welî tevgeriyê bi wa re bikin bil me'rûf. Ayetek dî ya Quranê, ev ev ayeta he çi bî ya ya kî sûrê bî? Sûreyê Nîsa ayeta nozdehê. Sûreyê Nîsa ayeta 19 Sûreyê Nîsa ayeta 19 bî. Vê ca em ê ayetek di bixwînî, Welen testati'û en te'dilû beynen nîsa'î welew herastum fela temîlû kullel meylî fetezerûha kelmu'elleqetî we en we en We în tuslihû we tetteqû fe înnellahe kâne gafûran rehîma. We len testati'û en te'dilû beynen nîsa welew herastum. Hewe çiqo bivê jî û hûn çiqo xwe biêşîn jî hûn nika edaletê navbeyna jina de bikî. Mesela em bijî yekê di jinê wî hebin an sê jinê wî hebin yanî Nik çiqo xwe biîşîne jî nikare tam bi timî edaletê neqeba we de, navbeyna we de pey bîne. Yanî malîma edaleta qelbî ne mumkin e. Ma ev behsa çi dike? Behsa edaleta qelbî dike. Çimku qelbê mirovî yanî ne mumkin e yê meyla meyla wê meyla wî qelbê biçe bol yekî ji we va. Meyla xwe yê bi yekî ji we. Lê belê nexwe madem ev ne mumkin e, nexwe yê çawa çêke yê meyl yê edaleta madî pey bike. Lazim e edaleta madî, edaleta pêşkêşkirina îmkanên madî pey bîne. Mesela cilkê yekê çawa bin yê cilkê ya dijî welî be, xwarina yekê çawa be xwarina ya dijî welî be û cihê biminitî de, Yanî mala yekê çawa be, mezela yekê çawa be divê ya dijî welî be, ew edaletên îmkanên madî wey hev bin. Yanî ev vê nuqte de edaletê bike, wey di edaleta qelbî ne mumkin e dibêje Rebbil Alemîn. Welen testati'u en te'dilu beynen nîsa, hûn nikarî edaletê bixî neqeba jinan de, welew herastum, hewe çiqo bivê jî, hûn çiqo xwe biêşînî jî. Nexwe fela temîlû kullel meylî, nexwe meyla xwe bi timî nedin yekê, fetezeruha kelmuelleqe, ya di nehêline weke ne xweymêr û ne pêmêr. Yanî ne mû nizan ne bi mêr e ne ne pê mêr e. Welî veco yanî tê îhmalkirin. Mêrê wê heye lê belê xwelî nake xweyî we nekine. Yanî îmkanê madî îmkanê madî de edaletê bixin neqeba jinên xwe de. We în tuslihû we tetteqû fe înnellahe kâne gafûran rehîma We în tuslihû heke hûn sulh û selahetê bikî. Hûn qenciyê bikî, hûn spehî bi rêvo bibî, îşê mala xwe spehî bi rêvo bibî, welê bi edalet bi rêvo bibî, we tetteqû ji Xwedê bitirsî, Bêemriya Xwedê nekî, fe innallahe kane gafûran rehîma. Xwedê yanî gafûr e û evdê evdê xwe dibexşîne û efû dike, heke qusûrê ufaq tefa yanî qusûrê wî yê biçûk yê mezin hebe wî efû dike û Xwedê mihrîban e û rehma Xwedê pir e. Yanî hûn xwe biêşînin, hûn xwe baş bigirin heke Hesbel beşerî ye. Weke însanekê qusûrîkî hewe çê bijî Xwedê wê efû bike. Lê belê hûn îrada qenciyê bikin, îrada başiyê bikin, spehî mala xwe rêva bibin, edaletê bixin neqeba jinên xwe de. We dibêje Rebbil Alemîn Celle Celaluhu. Ev ayeta çi ye? Ayeta Sûreyê Nîsa 129ê. Sûreyê Nîsa ayeta 129ê bî eva me xwendî. Em hatî hedîsa 275ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê raz be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Istewsû bin-nîsâi xeyran fe innel mer'ete xuliqet min dila'in we in we in a'wece ma fi'd-dila' we inne a'wece ma fi'd-dila'i a'lâhu fe in zehebte tuqîmuhu kesertehu we in terektehu lem yezel a'wece festewsû bin-nîsâi xeyran festewsû bin-nîsâi muttefequn aleyh. Pêxemberê Xwedê Hûdî got aleyhîssalatu selam, Îstewsû bin-nîsâi xeyran. Li derheqê jina de tewsiya qencê ji min bigirin. Ez tewsiya qencê li hewe dikime derheqê jina de. Wê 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 tewsiyê ji min, vê şîretê ji min bigirin ez bi hî ji min bigirin. Ez tewsiya qencê li hewe dikim derheqê jina de. Çira? Fe innel mer'ete xuliqet min dila'in. Heçke jina Weke weke parasiya ew parasî parasiyên nav mesela sing ser singê ma parasî hûn di hestiyê parasî ye. Ve inne a'wece ma fi dila'î a'lahu vêca ew parasiya herî xwehr manî me parasî ev qefesa qefesa singê ma ew hestiyê qefesa singê ma jê dibêjin parasî ew xwehr in ne rast in. Ne holê rast û rast in, xwehr in, lê welê îcab dike, yanî xwehrî, xwehrbîna we rastî ye. Yanî xwehr bin baş e. Yanî ha, yanî mûna bije mesela ev çira, ev parasî çira xwehr e? Çimkû welî, welî Xwedê xulqî ye, welî îcab dike û lewma welî ye. Vêca jin jî mîna weke parasiyê ye. Yanî tebîetekî we heye, karakterekî we heye, xulqîyetekî we heye, exlaqekî we heye, Welî baş e. Yanî ew mesela tu bijî bila hûlî bi çênabe. Bila wey min bi çênabe. Belê vêca xwehrtirê û parasya ew parasya ser hemya ra ye. Ew ser hemya ji hemya xwehrtir e. Fe în zehebte tuqîmuhu kesertehu. Heke tu bijî ez ê wê parasiyê rast kime, Ez ê parastiyê rast kime, tê bişkênî. Ev parastî çiro? Ev hestiyê parastiyê çiro? Xwehr e, ez ê rast kime, tê bişkênî. We în terektehu lem yezel a'weca. Eger vejo tu hemo bihêlî bilo bijî welî be, ez ê hûrî îstifadê jê bikim, tê îstifadê jê bikî. Ew welî baş e. We în we belê festewsû we în terektehu lem yezel a'weca festewsû bin nîsaî nexwe tewsiya qencê ji min bigirin derheqê jina de yanî nebije em ê jina bikî wey xwe û em ê wan rast bikî çimku welî Xweda welî xelq kirine ew yanî şexsiyetek cuda ne hûn şexsiyetek şexsiyetek cuda yî nebije bila luh wey me be mesela Mewlana dibêje, Xwedê jî raz Mewlana Celaleddîn Rûmî ew heleka, ew helqa li ser derî berê deriyên dar hebîn yên qesra. Vêca ew heleka pîva destê xwe pî wê helekê destê xwe li derî didan. Ew helek xwehr e. Yanî weke daîrekê ye. Mewlana Celaleddîn Rûmî dibêje, Ew xwehrbîniya wê helekê rastbîniya wê ye. Ew welê xwehr baş e. Yanî her tişt wey xwe baş e. Jin wey xwe baş e, mêr wey xwe baş e. Xwedê jin jin psîkolojî psîkolojîk cuda û exlaqek cuda xulq kirine, mêr bi exlaqek cuda xulq kirine. Bilo mûne bêje illuh bilo wey min be. No. Yanî heke tu bêjî illuh wey min be, nexwe tê berdî. Hûn peyra edare nakî. Welî bi hevdira edare bikim. Yanî ne lazim e loh bibe wey heva. Dîsa dibêje festewsu bin nîsaî xeyran, bin nîsaî tewsiya qenciyê ji min bigirin derheqê jina de. Ez tewsiya qenciyê li hewe dikim derheqê jina de. We fî ev muttefeqûn eleyh e. Heta Buxarî Muslim her dika ev qisme he rîwayet kirine. We fî rîwayetin fi sehîheyn dîsa rîwayetek di de dîsa li Buxarî Muslim de derbas dibe. Dibêje El mer'etu ke'd-dil'i în eqemteha keserteha. Heçke jin e, weke parasiye, weke hestiyê parasiye, heke tu bijî ez ê rast kim, tê bişkênî. We în îstemte'te bîha, îstemte'te we fîha îwecûn. Heke tu tê îstifadê jê bikî, tê îstifadê jê bikî, ew wey xwe, ew hestî wey xwe. Te ne ez ê te rast bikî ji xwe tê nika îstifadê jê bikî. Ew welê xwe her baş e. Hestkên parasiyê ma, ew qefesa singê ma, ew xwe her baş e. Ew hestê xwe her baş e, diqena tam û zaf bike. Vêca we în îstemte'te bîha, heke tê îstifadê jê bikî ji wa hestiya, îstemte'te bîha we fîha îwecûn, yê tê îstifadê jê bikî, tê pê re biborînî û ew xwehrîtî pê re, ew wey xwe, tu wey xwe. Çiqa peyamberê Xwedê spehî gotiye. Roja han dibêjin mesela jin ji te parasiyê hate xulqkirin û enzo heç weke ev peyamberê Xwedê nehsa jina dike. Na, dibêje yanî bi we re biborîn ew welî baş in hûn welî baş î. Her kes wey xwe. We fî rîwayetin li Muslîmin. Rîwayetek di de ya Îmamê Muslim hûrî yanî Îmamê Muslim qeyd kirî hûrî dibêje peyamberê Xwedê Innel mera mer'ete xuliqet min dila'in len testeqîme leke ela terîqetîn Jin hatiye xuliqandin ji hestiyê parasiya. Yanî çawa hatiye xuliqandin hestiyê parasiya? Yanî weke mîna hestiyê parasiya ye. Weke wê rîwayeta ji beriya nuh gotî, Len testeqîme leke ela terîqetin Tam bi timî nabû wek te. Nabû wek te. Tu bijî hema welê ji min re bû weke mista of. Yanî tam bibe wey me û ez çi bijim bila weh bike welê çênabe. Fe in istemte'te biha istemte'te biha ve fiha iwecun. Heger te îstifade jê bikî, tu pê re biborînî, tê bi wê exlaqê wê ve, bi wê psîkolojiya wê ve pê re biborînî, tu wê rast nakî. Ve in zehebte tuqîmuha keserteha. Heger tu bijî ez ê rast kim, tê bişkênî, ve kesruha telaquha. Şikênandina wê jî berdana wê ye. Tê çawa yanî mana şikênandinê çi ye? Tê berdî a tê her kes çi Rêya xwe ew jî çênebî yanî berdan jî ne tiştê baş e. Belê hedîsa 276ê Ve an Abdullah ibn Zum'a ennehu semi'a nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ji Abdullahê kurê Zum'a hatiye neqilkirin bêje min ji pêxemberê Xwedê seh kir aleyhi selatu selam yextubu yanî xîtab me re dikir sohbet ji me re dikir yanî pêxemberê Xwedê wey Hovolê ne çi re dibêjin sehabî, sehabî mana hovol e, hovol in, yanî pêxemberê Xwedê weke hovoleke bî ji sehabiyên xwe re, ji yanî ji misilmanên di re, nava di rûdinişta bo re sohbet dikir, rêya qenc nîşa wa dikir, behsa mesela tiştên hemî tişta ji we re dikir, weke çawa bav, bavek, bavek welî mîhrîban, welî ezîz û şîletê zarokê xwe bike, rûnê nav zarokê xwe de, destê xwe bi serê we de bîne, heş we bike û rêya rast şanî we bide, Pêxemberê Xwedê jî welî bî ji sehabiyên xwe re. Em ên vê hedîsê dibînin behsa gelek tişta dike. Mesela yanî em ên bibînin hûka çi dibêje. Dibêje Pêxemberê Xwedê welî me re xîtab dikir û me re diştexilî sohbet dikir, We zekere naqete wellezî eqereha behsa deva Salih aleyhîsselam kir. Ew deva weke mucîzekê derê ji tehtekê, ji kevirek mezin derê xistibî. Gotibî ku ji min re mucîzekê çêke, gotibî ku ez çi çêkim, çi ji izna Xwedê, gotibî devekê ji vê tehte he derîne, yanî Xwedê welî li ser destê wî devekê ji bo taleba wî, voyîna wî devekê ji tehtê derê xist. Vêca Mesela wê ayeta Quranê de derbas dibe dûr dirîj e, em vê de wê nabîjî. Vêca behsa deva Salih aleyhîsselam kir û ku wellezî eqereha, ku kê ew deve şer jî kir, kê ew deve kuşt, deva mucîze. Feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îzen be'ese eşqaha, yanî îzen be'ese eşqaha, yanî wextê ku En şeqî, yanî herî yekîk herî herî şeqî, herî herî mufsid, herî herî neqenc û çoyî pêş. Û ew deve şercî kirî, Îz inbe'ese eşqaha. Ça çêbî? Inbe'ese leha raculun ezîzun alimun menî'un fî rahtî. Zelamik qewî, qewî û zordar û mufsid û neqenc ji nav qewmê xwe de derket pêş û çû pêş, ew deve şercê kir. Ewil behsa devê kir ku çû çêbûye falan werî dûvdirêj behsa wê kir pêxember thumme zekeren nîsa. Piştî behs yanî xwe ser behsa jina yanî behsa jina kir feweaza fîhinne derheqê jina de weaz kir. Şîretê qenc şîreta qencê li me kir feqale ya'midu ahadukum feye feyeclidu imra'etehu celdel abîdî celdel abdî ve le'allehu yudaci'uha min axirî yewmihî. Yanî got çi? Ya'midu ahadukum yanî yek yek ji hewe berê xwe di jina xwe feyeclidu feyeclidu imra'etehu celdel abdî weke kûlekê dîtîne jina xwe dîtîne tê. Yanî li dewrê cahiliyê de ev lîdan hebî mixabin lîdan li zîde hebî yanî dê tîne jina xwe weke kûlê weke kûlekê dê tîne jina xwe we leallehu yudaci'uha min axirî yewmihî muhtemel e şêv wextê bûye êvar biçe nav nivîna wê de hûlî çênabe hûn dê tîniyê moqe evdê hewe ye hûn hûn weke evda hûn dê tînî jina xwe piştî hingê hûn diçîn nivîna wê hûn çî Hûn fihê nakî. Mesela yanî çî dîsa wê re xwe dirîj dikî û nav yek cih nivînê de filan wê nekin yanî hûn we nekin e. Moqe evdê hewe ye. Thumma we'azahum fî dahîkihim min ad-dartati. Binêrê min got ve behsa vê dikira. Piştî hingê Pêxemberê Xwedê behsa çi kir? Haşa bo ber yekê bikeve Vêca yên di bikenin e. Ne wel ye civakê de yek haşa bo berkeve yên di dikenin. Yanî vêca peyamberê xwe behsa vê jî kir ku banê me sohbet dirîj bûye. Mesele ho ser vê jî vê meselê jî ser vê nuqtê jî we'azahum fî dahîkihim min ad-dartati we qale lima yadhaku ahadukum mimma yef'alu Gelo çiro yek ji hewe wê dikene ew tiştê ku ew bi xwe jî dike. Moqe hin hene haşa bo ber wan nekeve. Bo ber wan nekeve yanî tişta bê serê hev xwe jî vêjo yekî di kiriye hûn pê dikenî vê nekine fêhête yanî vê tişta wî nekine nekenin. Welî behsa dibîne behsa deva salih kir û piştî hingê welî ştexalê dirîj bi hat behsa tewsiya jin jina qenciya qenciya Tewsiya qencê li mêra kir derheqê jina de, piştî hingê anî ser vê meselê jî, welê Pêxemberê Xwedê weke bavik şefîq û şefûq, bavik mîhrîban û ji zarokê xwe re welî nav sehabiyê xwe de bî şîreta qencê li wan dikir, behsa her tiştê ji wan re dikir. Belê, em hatê hedîsa, ev hedîsa muttefeqûn eleyh bî. Yanî Buxarî û Muslîm her dika neqil kiribîn, rîwayet kiribîn, li kitêba xwe de cih dabînê. Hedîsa 277 Ve an Ebî Hureyrete qal, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, La yefrek mu'mînun mu'mîneten. În kerihe minha xuluqan radiya minha axera ew qala geyrehu. Pêxemberê Xwedê got çi aleyhî selatu weselam, La yefrek mu'minun mu'mineten. Bila mu'min nefretê ji mu'minekê neke. Yanî mu'min yanî mêrek mu'minik mêr nefretê jina xwe neke. Bila jê buxzê lî neke. Bila buxzê lî neke. Bila jê ne'enire. Belê, înkerê he mînha xuluqen heke heş exlaqekê wê neke, radiye mînha axere, yê heş exlaqê diyê bike. Yanî yanî pênc tiliyê mo ne weyê hevû dine. Vêca însan jî ne weye. Her hin hene exlaqekê yê wî ne baş, exlaqekî yê di baş. Vêca jin jî welî ye. Yanî jin jî însan e. Yanî Çira hûn buxzê diyê, hûn nefretê jî dikî jina xwe, we nekine, heke hûn heş exlaqekê wê nekî, bîje, bêjin, we ev exlaqê wê ne xweş e, lê belê ev exlaqê wê di baş e, dayika zarokê min e û em jî xwe li mala min dike di xweyî, xwarina min dipêje, Yanî xwe li mala min dike xweyî, xwe zarokê min dike xweyî, zarokê min perwerde dike, deriyê min pê deriyê min pê vekiriye. Ha, yanî exlaqên wê xweş jî hene, exlaqê wê baş jî hene, li wo binêrin. Û sirf exlaqê keyfa hewa jê re nenêre, neyêtê li wa exlaqa nenêrin. Car heye xwişk û birayên ezîz mû çengê pêşiyê, çengê mêşê, çengê mêşê dênê ser çavê xwe, mû çiya nabîne, mû çiyakê nabîne. Çiya li ber çavê me wenda dibe. Yanî mû eyb û qusûrîk ya jina xwe an ya mirovê xwe mû tîne pîş çavê xwe bo eybek qusûrîk biçûk Mû qenciyên wa ya wê jinkê koya însanên de qenciyê û hink çiya mû nabîne ji ber çavê ma va winda dibe. Lazim e mû mirov hûr neke. Pêxemberê Xwedê vê tewsiyê li me dike. Ew qale xeyrehu yanî go an axere an xeyrehu yanî eynî mana yanî heş exlaqê kê wê neke muhtemel e heş exlaqê dibe exlaqê wê dijî hene û exlaqê wê baş jî hene wa jî bînin pîş çavê xwe bo wa jî bibînin ne kûr bine. Belê, em guhê hedîsa 278ê, Ve an Amr ibn el-Ahwas el-Ceşmî ennehu semi'en-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fî heccetil-wedâ' yeqûl, Amrê kurê Amrê kurê Ahwas el-Ceşmî hate neqilkirin, ew dibêje min li heccetul-wedâ'ê, ew heca xatira, Heca dîvahê ya Pêxemberê Xwedê bi sehabiyê xwe re kirî, li wê hecê de mij Pêxemberê Xwedê seh kir, Hecetulweda, yanî xîtab însanan re kir ser dîrê Erefê, ji wa re peyivî, yanî tiştên gelê muhîm anî ziman. Pêxemberê Xwedê hûrî digote, Yeqûlû ba'de en hemîdallahe teala, piştî hemdê Xwedê kir, we esna eleyhî, Pesnê Xwedê da û medh û senayê Xwedê kir we zekkera tişt tiştên baş, tiştên muhîm bîra me anîn we we'aza we'z û nesîhet li me kir thumme qale piştîngê hûlî got, Ela westewsû binnîsaî xeyran guhê xwe spehî bidin me. Guhê xwe spehî vekin, ez şîreta qenciyê li hewe dikim derheqê jina de. Tewsiya qenciyê ji min bigirine derheqê jina de. Ez tewsiya qenciyê, wesiyeta qenciyê li hewe dikim derheqê jina de. Feinnema hunne ewanun indekum. Jin weke alîkarkê ne li nik hewe. Weke yardimcîkê hewe ne. Weke alîkarekê hewe ne li nik hewe. Leyse temlikune minhunne şey'en geyre zalîk. Ji xeynî vê Ti hakimiyeta hewe, ti serdariya hewe li ser wan nîne, ne ebdên hewe ne, ne kûlên hewe ne, jinên hewe, yardimçiyên hewe ne, alîkarên hewe ne. Ha, hûn vê borê heyatê, borê jiyanê hûn hûn ê vey ra bibî milê, hûn ê vey ra hirgirî weke alîkarkê ne ji hewe ra. Leyse temlikune minhunne şey'en geyre zalîk, ji xeynî vêya he Hûn ti hakîmete hakimiyeta hewe, zordestiya hewe, serdariya hewe li ser wan nîne. Îlla en ye'tîne bi fahîşetin mubeyînetin. Inceq tiştek heya bêheyatî, heyasizî, tiştek yanî tiştek kirêt, tiştek rûyê hewe pê reş bibe û şerefa hewe pê bişkê wê bike ew mustesna, ew cuda ye. Hingê lazim e hûn şîreta lî bikî. Ewil şîreta lî bikî. Bije ev ne tiştek babetê te ye, ne babetê me ye, ji bo şerefa me, ji bo îstiqbala me, ji bo heyata me ya ayende, heyata me ya yanî pêş pêşroja me ev tiştek bê neke, fihête, şîreta qencê lê bike. Heke xwe rast nekir, weke gora ayeta Quranê dibêje, yanî nerazîbîna xwe pê bide zanîn. Yanî cêhnivînê xwe jê biqetîne. Mesela no ku cêhnivînê de ranazî. Mesela yanî yanî bizan bi ti ti pê nerazî. Ti bi vê tevgera wê, vê hereketa wê nerazî. Vêca welê jî xwe nanî ew ê de ayeta ayeta Quranê dibêje xefîf welê bi sive bitirsînin. Bitirsînin. Weke mesela Îmam Îbn Ebas dibêje yanî wadrîbûhunne ayeta Quranê dibêje wadrîbûhunne li vê de dibêje we dibêje yanî dênin wa çawa dênin Weke mîswakê, dorkê mîswakê, ev dorkê weke firça dinan a. Dorkê mîswakê hebî, dorkê sîwakê. Ha, Îbnu Ebas bêje tiştek hûlî, tiştek hûlî. Yanî, yanî bitirsî. Ha, heke vêca em jî bi wê jî kar nekir, nexwe hingê hekemkê bînin. Hekem kî ye? Yanî hin ji ehlê mala wê, hin ji ehlê mala xwe, yanî hin ji eqrebaya, hin ji eqrebaya însanê welî aqil, aqilmend. Aqilê wa serê wa û tecrûba wa heyî û emîn û dilûvan di yekê ji wê. Wî terafê kê ji wê terafê bînin babo ka neqeba me xweş bikin. Em pey nakî. Ha vêca yanî heta vê nuqte jî tîne yanî welî spehî ne ku hema bije dêne nê. Yanî wadrîbûhun hin welî mesela vê nuqtê dibin pîşiya hemiya. Hal ev e ev sûrecek e. Ev yanî Ewil şîreta qenciyê, piştî hingê tewra tewra hereketa xwe ya yanî nerazîbîna xwe şanî bide, piştî hingê bitirsîne, piştî hingê eger dîsa çênebî bonkê hekemkê ji terafê wê, hekemkê ji terafê xwe bîje ku baba ka neqeba me xweş bikin. Welî yanî vêca ev behsa wê qasê dike. Dibêje ew horîkonê hewa ne, yardimciyên hewa ne, ji xeynî vê ti hakimiyeta hewa ser watinî ne, zordariya hewa, zarbidestiya hewa ser watinî ne, îlla en ye'tîne bifahîşetin mubeyînetin, inciq heyasizî û bêedebî û em bêjî tiştê kirêt û rûyê hewa pî reş be û şerefa hewa pî bikeve, tiştê ku bikin eşkere. Eşkere, vêca ew hingê tişik cuda ye. Ew feîn feelne, heke ew tiştê ku lî bikin, fehcuruhunne fil medaci'i. Ayeta Quranê jî dibêje, ewil şîretê li we bikin. Vêca ew serwer we bike, dibêje fehcuruhunne fil medaci'i, li nav cihka de we bihêlin tenê. Yanî zan bin hûn ji xwe ne razî an cihê xwe cuda bikin, yanî nik ranezîn yan jî yanî Pişkê tewrê xwe û tevgerê xwe eşkere bikin ku hûn ji wê ne razî û hûn jî ne razî. Wadrîbûhunne darben geyre muberrîcin, muberrîhin, yanî dênenê lê belê dên dênanê danînîk welî pê em bijî em birîndar bik derbik welî dijwar û pî birîndar bibe û pî em bijî rê laşê wê reş û hişîn bibe tiştê welî na. Yanî bitirsîn mana wê ew e. Belê, feîn ata'nekum, heke vêca hatin serê îtaya hewe kirin, dev ji wê exlaqê xwe yê yanî şerefa hewe pî bişkê, îtibara hewe pî bişkê, dev ji wê berda, fela tebğû aleyhinne sebîla, li elehiyê wê de ti rêya negerîn, yanî lê ne hêcet bin, lê li wê ne hêcet bin a. Ez û tu şûrî bikim, ez dîsa ez ê Serê ez ê yanî hûrî bişkim, ez ê dênimê filan we nekine. Fela tebxû aleyhinne sebîla. Ela înne lekum ela nîsaîkum heqen, guhê xwe spehî bidin me, spehî guhê xwe vekine, heqê hewe, înne lekum ela nîsaîkum heqen, hin heqê hewe stoyê jinên hewe de hene, we li nîsaîkum aleykum heqen, hin heqê jinên hewe jî stoyê hewe de hene, heqê hewe stoyê we de, heqê we jî stoyê hewe de hene. Fehequkum aleyhinne, heqê hewe stoyê jinê hewe de çi ne? En la yuti'ne furuşekum men tekrehune, kesên welî neynin mala hewe hûn bi wan nerazî. Yehe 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 tînin mala hewa û ser em bijî mîndera hewa û ser cih nivîne hewa û welî welî ew de belkî hûn bo ne razî bî ne in hewa neve ew însan bê mala hewa tiştê welî nekine însanê hûn ji bo ne razî hûn heşwanekî neynin ser cih nivîne hewa ser em bijî dûşek û mînder û ew hewa mala hewa da. Wela ye'zenne fî buyûtîkum lîmen tekrehûne, Ew kesê ku hûn heş wan nakî, izna wan nedin yanî bên mala hewa. Izna divê izna wan nedin bên mala çimkû hûn heş wan hûn ew navê bên mala hewa. Hûn bi wan ne razî. Ela we heqûhunne aleykum, Vêca guhê xwe spehî bidin me. Heqê jina stoyê hewa de çi ye? Heqê jina ser hewa çi ye? En tuhsînû îleyhinne fî kiswetihinne we te'amihinne, Hûn li yanî li cilkirinê de û dayîna xwarinê de û li nefeqê de hûn bi we re spehî hûn spehî mehtacîya we pey bînî, ser û cilê we spehî bin, ser û cilê we paqij bin, weke urf û aleta dinyayê, weke gundî û cîrana ku çawa bin, welî hûn spehî cilê we we Dî wergirtin, cila ji we re temîn bikî, we teamî hinne, xwarina we spehî bidî we, nehêlî birçî, nehêlî li tengê de, heqê jina ci sta hewe de ev e. Xwişk û birê delal bila vê de bisekine, heta dersekî me ya de bimînin xîr û xweşiyê de.